Selamu aleykum. Halê we çi ye hevalê me? Dê silav bidin bibê selamu aleykum. Ewa. Hevalê me Xwedê ji we razî bê. Gerek mero ser sinnetê Pêxember Muhammed sallallahu aleyh ve sellem mero bimeşê. Ber qiçkê xwe, ber ewlodê xwe meselen Quran bielmînê. Tiştê di ê darûrî heye mero ber qiçkê xwe, ewlodê xwe bielmînê. Qiçik wextê meselen ji çûçikido win çi ber wano bielmînin êkê bielmin. Meselen çûçikido em bibên meselen qiçik sê solî, çor solî ye, çîçkê mezin bibin şer meselen win ber wano bielmînin bilo vê tiştî vê qenaeto bi oqlî xwe kin, bi serî xwe kin. Înî dînê me me emir dike înî em şer bi serî xwe kin. Ke hîcab yanî fî sinn el bulûx wextê însan ket sinn el bulûx îla xeyr zalik ew heseb canî qîsko ye wezanî çû ye. Heva ye ku ê didiyê tiştê di esesiyet û darûrî ê mol do heye. Noka meselen wextê qiçkê we ber sifre rûdinin tikê vê ro bibê yorum bibên çi wextê mero nan êkê bixê êkê bibê çi? Bismillah. Êwa. Mero têr xor ê bibê çi? Elhamdulillah. Ne wey? Meselen ti kê nan bixwe tê bibê Bismillah, te têr xor tê bibê Elhamdulillah. Û tiştik vir heye wextê sifra li erdê bî dimeşê em destê xwe bavên vir do wê do dimeşê yanî mid îdna hon û hon û hon el ekil willa em nakol iddamna iddamna em nakol nu em ê pêşiyê xwe bixwin no meşê em destê xwe wê do bavên vavên. Pêxember aleyhi selatü vesselam rokê nan dixwar Hevolek gende cem gende hebî non dixir fe bi xwe çûçik bî yonî qiçkik bî Robbî Pêxember aleyhî selat weselam gu ya gulam semmillah yonî bibê bîsmillah semmillah we kul biyemînik we kul mîmme yelîk Taban hevo destê rostê we bes kemî re eksî dike û xwe zonin kemî lê pêşî rono. Fe îzen Pêxember aleyhî selat weselam vê ro got çi? Vê ro got, Înî wextê yorum teke ber sifre rûne, bi edeb û îhtîram ber sifre rûne, berî gî bibê bîsmillah û bi destê rostê bixwe û pêşî xwe bixwe. Wêdo wêdo destê xwe ma vê şîvo. Hevo min edeb it-taam, sekin tiştî di esesiyet. Ber qiçkê xwe em bielmînin li mê. Yorum li mê rind e, li mê meselen heqik ji heqê Xwedê Rebbil Alemîn gerek û li mê kin. Em ber qiçkê xwe bielmînin meselen Sûret-il Fatîha. Pêxember aleyhî selat weselam dibê, Heger ewlodê we bi hûn ber qiçkê xwe Sûret-il Fatîha hûn bielmînin. Û qiçkê we Sûret-el Fatîha bixwînin, yanî sewabê çel sel soli ji we ro heye, paşê sewab nate ji we ro. Hûn ber qiçkê xwe meselen edeb bielmînin, tewadu, îhtîram, umûrê dînê wan, tiştê di esesiyet. Em bibin meselen we qiçik we hana vê tonî we hîşt, vê tiştî we nekir oqlê û mêjê qiçkê xwe mezin bibin, hûn pê nikanin. Loko hinek hene dibên meselen hîn çûçik in, bi kon qîzê wan, qiçikê wan emrê wan 20 solî ye, dibên hîn sinnet muraheqe, hîn çûçik in. Ê Pêxember aleyhî selatû wesselam bi waro got, Got murrû ewladakum bissela wehum ebna'is seb'e. Qiçikê we gîştin heft solî, ber qiçikê xwe lê mê bielmînin. Ne wa ye, ne li mê rind e. Wextê el mê dikim, ne win jî win tên min ro li mê dikin, win şerm dikin serî xwe. Sekin yanî meselen hevno hesûnê li min dinirin, Tên bi min ro lê mê dikin. We zonî çû ye? Fe Pêxember aleyhî selatû wesselam got ber qiçkê xwe lê mê bielmînin, gîştin emrê heft solî, ber qiçkê xwe û ewlodê xwe bielmînin bilo lê mê kin. Bes gîştin heft solî. We zonî çû ye? Qiçik meselen mezin bî, bi çûçik bîn, tu çi ber ewlodê xwe tu bielmîne, vê tiştî orto dikevê oqlê wan û mêjiyê wan. Heta mirin vê tiştî Bi quçkê we re û ewlodê we dimîne. We zanî. Pêxember aleyhî selat we selam pir bi rehm bî. Mesela yek caro lê mê dikir didî quçkek di dêgirî ecele lê mê dikir. Rûkê Pêxember sallallahu aleyhî selam lê mê dikir gêndi bi xwe îmom bî û eshabe pişt gêndi lê mê dikir ecele lê mê kir û xelos kir. Fe vi derê eshabe gotin radiyallahu anhum gotin xêr e ya Resulullah sallallahu aleyhî selam te ecele kir te lê mê kir xêr e inşallah tişti nebê. Got dengê qiçkik ket quloqê min didê girî, dêko gêndi konî xêr vê qiçko didê girî, sekin herkî dilê gêndi bi rehm bi sallallahu aleyhi ve sellem. Win jî hono bila dilê we bi rehm bê. Edeb û exlaq û tewadu ber qiçkî xwe bielmînin. Noko sakin em bibên wextê hûn qîzê xwe dizewcînin ne? Darê molê olamê em bibên meselen. Vi derê dibên çi? Dibên sakin vê bûka çi bûkek rind e û bi edeb û îhtîram û bi ehloq rind e, hevo terbîyetê xwe donî ginde. Sakin ho. Em bibên meselen wa qîzê xwe wa zewicon, çû molekê meselen, Emelê gêndir ne rind bî, bi xosî gêndir o, bi mêrî gêndir o. Vi derê êkê bibin çi? Nobên innî qîzik we dikê êkê bibin hevo edebê dêkê gênde û bovkî gênde. Heger edeb û îhtîram molê xwe donê xwe neelimî êkê em kê wê edeb û îhtîram ber qîzê alemê bielimînin. Êkê vê şûrê bikin we zonî çûye. No xêr em kê vê mecalî bi milet din innî wella vê şûrno ser me bikin. Feîzen birêd min Xwedê ji we rozî be. Wekî min bi we re got, wekî min bi te re got û min bi we re got, tiştê di esasî ber quçikê xwe û ewlodê xwe bielmînin, te dî lawî te hîro mesela çû tiştekî dizî û hot. Yarim hela were te vê tişto te ji ku dihonî? Te ji ku dihonî min re bibe? Wela bavo hevalê min do min tekîd kir. Înî fe'len bi hevalî gende do gende lê dizî ye. Meselen jinik dibê çi mêrî xwe re do de tişt de qiçik in, şebab in, de îş xwe re vê tiştî honî pêle. Te hîro hîş, sibo te hîş tê lawik xwe re bike. Ema silev do tu do gende kevê se, neqilê silev tu do gende kevê se û vê îşî tu nêlê we bikê se, xelas vê tiştî we nake. Ema tu bêlê vê îşî bikê, Hevo musîbetek pir mezin e. Yonî hinek hene dibên şêxê min ewlodê me xeber bi me ro dibên, şûro bi me ro dikin, tu şûr bi nê lingî me ro dikin. Sekin ho pir hene min ro we dibên. Ez dibêm sûcê we ye. Silev do quçikê xwe bi terbîyetê îslam û ber quçikê xwe bielmînin. Edeb û îhtîram ber quçikê xwe bielmînin quçikê we mezin bîn vê îşo nokin. Heger mesela win tim qiçikê xwe bidelîlin, delal, bi şekil zaid, yanî hîro lewek li bofkî xwe xist, li şûra bi birûçikê dêkê xwe xist, dêkê xwe şewitand bi şûra û der û hîşt, yella ku derê çû tu lê nepirsê, çi bike, zirar teno bile we bike, şeba bû nizam çi, vê qiçiko îcbarî êkê xero bibe. Fe îzen qeder el îmkan, Qeder el îmkan înnî însan êkê hoş quçikê xwe hebe, terbîyetî îslam û quçikê xwe bike, biewdîne, giştiko ber wan bielmîne, hevo şoş bîne, hevo meselan seh, hevo doxrî ye, hevo şoş bîn, gerek vê tiştî em ber quçikê xwe û ewlodê xwe bielmînin, heta vê tiştî dikeve mêjî quçikê me ro, heta mezin bîn êkê vê tişto bi quçikê me ro bê. Wezanî mesele çû ye. Hevo ehloqê Pêxember sallallahu aleyh we sellem, hevo diyonetê me, hevo Quranê me, timî tiştê dirind û timî islûbik xweş Elhemdulillahî Rebbîl Alemîn. Ji vîr mekin îştîrak kin û vê fîdyoyê jî belo bikin bilo gî fêde ji vê fîdyo bibînê Xwedê û Pêxember ji we razî bê. Îşallah bi ê Xwedê ez ê hona orto ji we re fîdyo doxînim ser umûr dîn û te'lîm umûr dîn îşallah bi qenotê min vayî El Îslam û Nûr Bi zimanê kurdî înşallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn û eyî sual û eyî istifsar heye bin qenotê min yozmîş kin te'lîqat û ecele mekin heto ez cewab didim we win zonin deqt mekin ser min heye qenotê min mezin heye tîktok heye elhemdulîllah fêsbûk heye deqt pir ser min heye we zonî çûye eyî sual eyî istifsar yozmîş kin Xwedê û pêxember ji we ro zî bê û quçikê we ji we ro bêlê û ê tineyî Xwedê Rizqê we bişînê ji ewlod û ji pero ji rizq ji gîdo îşallah bê Xwedê. Subhanak Allahumma ve bihamdik la ilahe illa ent aleyke tewekkeltu ve ileyke eneb ve enne Muhammeden abdike ve resulik sallallahu aleyhi ve sellem. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bibên Esselamu aleykum. Esselamu aleykum.